Yareki yekiti fırsaki hoşe yani em ça bahsa yekiti tekrin em heyecan kelecan dıgrın. Yekiti peviste. Yani yekiti naevi manaya ku Kurd hemud yek ideolojiki da yek partiki da babın yek. Yekiti em debejin ku jibo berjevendiya civaka Kurd de çar perçanda. Ser menfaati civaki یک دنگی یک خطی ساز بکرنی هم de muhalefeti Kurdan'da hem de parti ku karbedestin ser işin yani yekiti başı o ev habata kuhatiye kırın neji gerek habata ki azae o habata ki beheze o bereze o amana hem yaji tebrik dikin le devin kemasi ku hene wanaji telafi bikin yani ligor min gava ku gotin yekiti divê ku hemû nirxên Kurdan veya hemû siyasetên Kurdan binin zamanda civînê xwe da di konferansê xwe da weka marşê weka bayraxê yani eleme û wana jî were xuyandinê û ew ê baştir bibe lê digel vî qasê tiştekî qence û divê ku ev ya bêxwedkirinê herkes alîkar bibe jî tiştê ra yekîtî ew e ku ji bo Kurd û Kurdistanê yekîtî çêbibe em weka misyona Şeyx Saîd em dibêjin Kurd û Kurdistan ji hemû kesayet û partiyan meztirin û divê ku bi vî manayê bi vî îtibarê yekîtî bifikirin û Kurd û Kurdistan mezintire ji şexsiyetan jî ji partiyan jî û berjewendiyek civakê ji li pêşiya partiyê xwe bigirin Kurd sedan sale bedel dane û bes e divê ku civiyan jî em ders elinin. Ez wa dibînim ku di muhalefeta Kurdan da jî wê hesabê yekîtî hene dina xwe da hin tiştaz dikin ew jî umûdekî dide me yani yek serîkî bibe baştir e eger em biqedînin hem bi muhalefetê hem iktidarê yekîtî bikarbin bidin sazkirinê ji bo pêşeroja Kurd ew ê gelekî bifayde ve û hesas e mesele yani îro dîsan Türk û İran û Arab ittifaqekî dizî dane yani ji bo pêşeroja Kurdan eger Kurd dengekî müşterek saz nekin û ew ê gelekî eziyet ew ê çêbe bidome yani. Xebatekî azad e, xebatekî bihêz e, bi rûmet e divê ku em herkes di vî warê da destegîr bin, alîkarî bidin. Kurd ihtiyaca wan bi yekîtîkî adilane û serbilindî yani heye berjewendiya menfaya siyasî hizbê xwe ya siyasî bira negre pêşiya civakê ev kafiye fedakarî tolerans ev ya şert e ev sed sal di dawî biye îro dünya jî li ser vî meselê hesas e bes yekîtiya li ser faydeyên Kurd berjewendiya civaka Kurd li çar perçeyanda û bi edalet bin ev yan bikarbin cî bînin û pêşe roja me ew xweş be azad be serbilî be. Demokratik Birlik İnisiyatifinin temel amacı Kuzey Kürdistan'da yaşayan Kürtlerin arasında birlik sağlayabilmektir. Bu birliği partiler, şahıslar, şahsiyetler, halkın tümünü kapsayacak bir şekilde olması temenni ediyor. Yani sadece bir partilerle kalmıyor. Aynı zamanda sivil toplum kuruluşları, şahıs ve şahsiyetlerin de yerinde alacağı bir birlik hedefliyor. Bu çerçevede bugünkü Ahmet'te yapılan toplantının da temel hedefi Ahmet'te yaşayan ve Kuzey Kürdistan'da yaşayan şahısların, şahsiyetlerin, partilerin katılımıyla ulusal birliklerini nasıl olacağını tartışmaktır. Yani direkt bir ulusal birlik hangi yollarla, hangi yöntemlerle olur, nasıl olur? Bunu üç temelde tartışıyor. Birisini akademisyenler üzerinde tartışma var. Akademisyenin görüşleri alınarak. İkincisi Kürt kanaat önderlerinin görüşleri alınarak. Üçüncüsü de partilerin görüşleri alınarak, örgütlerin görüşleri alınarak tartışılıyor. Bugün yaptığımız toplantı bu çerçevede. Yani hem halkın
hem örgütlü güçlerin, hem partilerin, hem akademisyen görüşü almak, tartışmayı Kürt kamuoyuna, Kürdistan kamuoyuna sunmaktır. Bu çerçevede ileride oluşan birliğin çalışmalarının bir adımıdır diyebiliriz. Çünkü halen şu demokratik birlik inisiyatif alınarak bu çalışmaya devam ettiriyoruz. Amacımız ileride gelişecek Kürt Ulusal Konferansı'nı, Kuzey Kürdistan Ulusal Birliği'ni oluşturmak, bu çerçevede tartışmaları sürdürmek. Sayın Abdullah Öcalan yaşamı boyunca Kürt Birliği üzerinde aktif adımlar atmıştır. Bunu 1993'te ki Şam'daki Kuzey Kürt Parti toplamakla biliyoruz. Bunu 2013'te Erbil'de yapılan Ulusal Birlik Konferansı'ndaki çalışmalara görüyoruz. Ve son aşamada da İmralı'daki yeni açıklamalarında da şunu görüyoruz ki Kürt Ulusal Birliği'ni, hatta da Kürt Ulusal Konferansı'nı bir an önce düzenlemek adına dışarıda bizlere görev vermiştir. Ve mektubunda açık açık ifade etmiştir. Şu anda dışarıdaki Kürt liderlerinin buna öncülük etmesi konusunda da fikirlerini beyan etmiştir. Sayın Öcalan'ın bu konuda düşünceleri nettir. Kürtler birlik olmadan Kürtler kendi toprakları üzerinde özgür yaşayamayacağını açık açık ifade etmektedir. Aslında Bakır'da, Başur'da, Rojava'da Kürt Ulusal Birliği sağlanmış. Beyinde, kalpte bu olmuş. Rojava'daki ta Kobane direnişinden tutun, bu en son direnişe kadar ki tepkilerini ya da Halepçe'deki katliama olan tepkilerini biz bunu yaşadık, gördük. Sadece konu şu, siyasi organizasyonların bu konuda yan yana gelip ortak bir deklarasyon, yani bir çalışma sergilememesi kalmış. Onun dışında birliğimiz vardır ama hedefimiz bu organizasyonu, ulusal birlik organizasyonunu sağlamaktır. Umarım ileride o da olur. Belediye seyemine min tevli emerdine bu. Evci gelek bijoş derbas bu. O gelek green geviye hani. Jiber ko yekiti jimere gerek lazım peviz o ve hemen deme ekoverici yekitiye me kurdaji mixabın gelek astengi derdixin nakoki derdixin naberamede kome jihev bipalişinin ayet midhandura da jixwan ayeta Enfal Sure 46 de dibêje dibe behev nekevin ku behev bekevin ûnê ji hev bipalişin wê hêza we qut bibe wê hêza we kê bibe inca yekîtî ji ber wî ji min re pir girîng e alî Bakur de vêga her yek ji me bûye parçe şho tedî dibên Kurdistan bûye çar parçe lê em wî qebûl nakin em yekin înşallah inca li Bakur jî inca mixabin dîsa Usa dixwazin me perçe bikin û em van pêşengê xwe jî kodinêrin te peyamê wan hate xwendinê Birêz Öcalan jî û Qadî Muhammed e Şêx Saîd e Seyid Rıza ye te var cigerxwîn e tev dibe çi dibe Kurdino bibin yek Ehmedê Xanî ye dibe Kurdino bibin yek ev ya hanê demekî ta ji em dibên 5 sal na 5 sal nîne 100 sal jî nîne eva 1000 sal e demek Kurd nebûne yekîtiya me hinek em bi hinek tişta xapiyane ya avê dîn ya avê netewî ya avê her yekî bi awekî em ji hev palişîne em ji hev dûr ketine evan tiştê henan gava em dinêrin mixabin em bi hinek tişta dixapin û yekîtiya xwe em xurt nakin em geş nakin û em nagîjîne hevdû vî kêmasiya hanê gere em her yek ji me alî baweriyê alî netewî alî her çi di fikre her çi di rêya dişopîne gere em bêjin kîva em bibin yek başka çara me tune ye Kongreya me îro li Amedê li ser Kurdên Bakur yekîtiya xwe yê netewîyî nîqaş dikin ser mijara me ev e
Çima hayayro aslında inisiyatife yekitiya demokratik zedeyi sal ki kavruxabatê xwe dimeşîne û sazî û Partiyê Kurd û Kurdistanî hevdîtin hatike û dixwaze yekîtiyekê li Kurdistana Bakur ava bikin ji bo em karibin herin kongreya netewî jî. Îro jî ji bo vêya çi pirsgirêk henin em çawa karin vê yekîtiya ava bikin ser vê mijarê konferansa xwe me amade kir. Yani wek hûn zanin pirsgirêka yekîtiya gelê Kurd ne pirsgirêkek tenê bi dîrokî ye. Roja îro em tê de pirsgirêkek bûyî zindî û pirolî û wek pêvajoya em tê derbas dibin. Cîhan û rojhilata navîn tê derbas dibe hemû pêşeroj cardin dîzayn dibe û Kurd jî weke rojhilata navîn miletekê qedîm gerek di vê dera de carek de nê xwe hebûna xwe statuya xwe diyar bikin. Ji bo em karibin vêya bikin ji dîrokê heya îro rê dayî ki yekîtiya Kurda tune bi Kurd her tim serî radike berxwe dide tekoşînek bêhempa dide lê serkeftinek çê nebûye. Wek em bêjin rojava rastiya rojava derket holê û gelê Kurd di însanê xwe yani ji milletê xwe di rê me da ki yekîtî ferz e û gelê Kurd millet artık yekîtiyê dixwaze ji ser siyasî partiya ji ser fikr û ramanan yani ser îdeolojiya çi bi bela çi bi gotin ki rê me dan ki yeke gelê Kurd yeke çi bi li Süleymanî bi çi bi Rojava bi çi bi Rojhilat bi çi bi Bakur bi gelê Kurd yeke û gerek yekîtiya xwe ava bike ji bo karibe di pêşeroja azad de Kurd xwedî statûyekê bi. Em wek jinên Kurd wekî jinên ciwan weke berî hemû nasnameyan weke Kurdek ki em karin bêjin sazî û siyasî partiyê men çir vî karûxebatî naxin pêşiya xwe ya jî dixêne amal hev nikarin rûnên. Rast e Kurd û Kurdistan bûyî çar perçe. Hemû erdnigariyek rastiyek me heye. Cuda cuda siyaset li me ser me hatim eşandin. Di nav me em bêjin wek bê Aliye Bakur de tenê bilemlê binerin siyasî partî û sazî herkê kültür û îdeolojiya jê hatinin dibe wek mirov ki herkê li gorî xwe li meselê dinerin. Vana li rastiyê lebede inisiyatifa yekîtiya demokrat weke hevberdevkê me jî gotin. Yani net dibêje kawerin em ê binî sayfak vala em ê nîşa xwe lê bidin û hûn çi dixwazin em ser wan esasana hevparîkê derxin holê. Bera çawa dibe beraber ve rêxistina em jî hatinin îdeolojiya em jî hatinin vekirî dibêje. Çi bi bila bibe bera hevpariyek derkev holê. Yani rast dibe ana bela cuda cuda fikr, kesayet, ideoloji henin û herkê belkî herkî teng rêzî vê mijarê dibin van tengasiya derdikevin lê gerek em ji bîr nekin Kurd û Kurdistan ser partiyayê, ser îdeolojiyayê û ser menfaat û armancê biçûk e. Sedemê rojava me îrokê em komcivîna me konferansa me ya sêmîn e serî da ku salekî berê Qamişlo çêbibû ev ya sêmîna li Amedê qewlê Xwedê sê caran hêvî dike ev konferansa bibîte wesîla îslamekê ji bo Rojavayê hîviyekê ji bo Başûr û piştevaniyekî ji bo Bakur rastbûn û durustbîneke siyaseta rast ya di nava civakê de yekîtî ava biket bibîte bersiv ji Bakur re vê bîr û baweriyê dane hîvî daxwazê me ew e nan û avê me bêtir destê me da vê nîşanî me dide ji geyrî yeketî bêvetir çaranîsa me diyar nabît. Ji ber vê çendê jî hîviya me ji hemî siyasetmedarên me ji hemî partiyên me cuda ji hemî netawa ji hemî ola ji hemî baweriya ji hemî çanda er ku berpirsiyên ser milî hemiyan e destê xwe bidene hevdû û di vê dema heda koşmetê te xwastin pêşeroja me diyar biket yeketî tifaq e. Ji geyrî yekîtî tifaqê rêyekê xelatbîna me tune ye ew ji li benda yeketî ye. Her însanekî berpirsiyar e gereke berpirsiyara xwe şêx û mela, axa û bek, eşîr, malbat, kesayet
ارکو برپرسیار سرمله هر کسی اوا هنی و روز هم دیار بکرد از باورم همی کسی مجید و زانبون دایه هیوام اوا کود دمر پیشدا ببید دیاری شبو تواهی و نرخمه پیروز پیام سرکاتی جتش تاکومد جفم کری شبو بشکیوی رخنه کردن بیراسش بو سیاست آمه بشکیوی جشبو برپرسیار و سازیت ما و قروم ما که ماسیمه هنه دا آلیه دانستاندن جواکی دا کود جواک مخانه گانده جواکی جواک شکستیه برینداره 5 سال بگله آوا بریندار بیه و برینداریه خانه گانده نوا جواکی اف هشیاریا سروکاتی جیجبو کو ویجا هر کشمت مالا خوادا دست ببکت خو بگی این ناو روحیه همی مالباتا دا همی عشیره دا همی نتوا دا همی اولادا همی باویا دا به یک ریزی و یک گوتن زمان حد کردن و چه کردن یک دو طواق خورد بکد انجی خام خواب گه گل اشارات و سلوگان خود دیار کرد گویه که ملت کردیه که گره که ام برپسیار و سازی و سیاستمدار و زانیار و چیزر ما و زانیار ما همیجیم و باش بخوینن خب بگینن و گل هشیار بکن گل برخستن بکن گل بر یکی اتفاق ببن گل ایوکو مبدنیا بده قبول کرنه و روزانه دیاری ما بکد و گل ما تمام بکد